Ev êrîşê ku li hevalên me tê kirin bi yanî ev sîlahê ku bi kar tê di hundirê va êrîşa de ew bi xwe qedexeyê qedexakî navnetewî di hemû dewletê cîhanî de. Yanî her kes zane ev sîlah muharreme duwelî ye. Yanî çi êrîşê ku çê bibe gerek ev sîlah bi kar nayê. Bes bêdengiya va dewletê navnetewî Ev dewletê dibêjin em mafê mirovan e, mafê mirova diparêzin, em hemberî va şera derdikevin. Yanî çima ev bêdengî heye em qet fehm nakin. Bêdengiya vî rengî çi heye nizanim. Dewleta Tirk jî ji xwe gelekî lê niha yanî ketî tengayîkê hewldorayî dorpêç bûyî teng bûye. Ji tengbûna ku lê dorpêçkirina lê hatî nema zane çi bike. Êrîşê xwe li hemî de radike. Yanî dewleta dagirker Ev qa êrîşa çê dike û ev qa tişta hedef digire û ev dewletê navnetewî, ev dewletê dibêje em li kêleka çi dewletê ku êrîş li ser wî bên em mafê însana diparêzin, em heq û hiqûqê însana didênê, bes bêdengî heye, bêdengiya we bi çi rengî jî em nizanin. Ew bi xwe komplo ser serê me çê dibin. Yanî em wek miletî kurd Yanî îdî bes e. Yanî çi ji me dixwazin? Yanî dewleta dagirkeriyê Tirk çi ji me dixwaze? Bes bera bêje. Yanî dewleta dagirkerî ev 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 40 sal bêhtir êrîşî me dike û çi tiştê ku di derheqê me de heme tiştî bi kar tîne di derheqê me de. Yanî heme tişt li ber çava xuya ye. Banga me ji va dewletê navnetewî re ev ê kesê ku dibê wela em hiqûqnas in, em heqê mafa dipa ka Bera rabin biştexlin bê îdî bes e, ji dewleta dagirker bê ev e hedê te, bes e em hîç nema qebûl dikin. Gelek daxuyanî û tişt hevalê Murad Qerêlan, hevalê Cemîl Bayê gelek tişt gotin di televîzyonê de û derketin. Yanî tişt li ber çava xuya ye, xem nake temam. Bera bera hêyetekê hazir bikin ew herin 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 li wî cê şer hazir bibin û tişta bi çavê xwe bibînin. Bi rastî aneka yanî Ne hewcî mirov bînî bîra xwe di dewletê yekbûyî biryar derxistin zû di in yê yê çekê xazê bi kar bînî kîja dewlet bi ew sûcê şer e. Sûcê şer e divê dakeve dadgehê. Mehkemet bi dikeve dadgehê de. Çênabe tu bavêjî mirovan vê xaza kîmyawî û tu xelkê hema bikujî wilo wek tu xelkê bikujî û raxil erdê û ev kê ev ev kê ev emir dayî te kê ev heq dayî te tu hatî xelkê bikujî dewletê yekbûyî divê li biryara xwe xwedî derkevin ev îro Tirkiye û serokê wan Erdogan kîmyawî davê ji gerîla kîmyawî qedexe ye çilo dey nakin ev çi çima dey nakin çima dengê xwe nakin çima li biryara xwe xwedî dernakevin Ev em ji miletê Kurd û ji dinyayê giştî dibêjin, ji miletê Kurd dibêjin vêya qirkirina Kurda ye. Nehatî gerîla qir bike bi tenê. Ev gerîla wê tune bike û di riya gerîla re Kurd jî tune dibin. Divê dengê xwe bike Kurd ser piya bi herdem û em ji dewletê yekbûyî ji hemû dewleta jî dibêjin divê hûn deng bikin. Hûn jî sûcdar in. Hûn şirîk in, şirîkê vê vê kuştinê ne, vê qirkirinê ne. Ev qirkirin e. Yanî çavê wana lê yê Erdogan in û Kurda qir bike. Bi rastî nehatî şerê gerîla û hatî serê kaniyê û nizam çawa hatî Kurda qir bike bi derbkê re xwe ji wan xilas ke welatê Kurda vala bihêle ji xwe re û di temaya wan di welatê Kurda de ye. Welatê Kurda zîv û zêr e. Wê me qir bikin gava li ber xwe nedin. û em dengê xwe nebin jî dewleta gimbêjin hûn jî sûcdar in, tu deng neke tu şirîkê wan e. Dengê xwe bikin bera Kurd neyê qirkirin, Kurda qencî bi hemû kesî kiriye. Kurda ana di vê de berxwedanek mezin kir, gineş Kurda ba DAIŞ li van dera ba dewletê xerbê, dewletê rojava Ti carî wilo xweşik rûnedniştin. Wê tim kuştin li wan çêbiba, wê miletê wan bikuştana. Çilo wijdanê we qebûl dike ev tiştê ku me 12,000 şehîd dan me di ber we de dayê. Me di ber xwe jî dayê, di ber we jî dayê. Çilo wijdanê we qebûl dike tu bêdeng e. Heta kengî te berjewendiyê xwe bi girêdayî bi tê mirovayê bişîne bifiroşe berjewendiyê xwe de. Deng bikin, qirkirina Kurda qebûl nekin û her kes divê dengê xwe bike. Dengê xwe nekin em wiha dîsan dibêjin hûn sûcdar in, hûn şirîkê wan in. Yanî di yasaya dewleta de a mirovahiyê de gi tu tiştekî bibîni sûcekî yekî sûcek mezin kir û tu dey neke, tu deng neke tu jî hevpar pê re. Ew gerîla xuya ye û tê naskirin jî li ber xwe dide. Hember dewleta herî xurt di Helful Atlasî de di sekiniyê. Ev çi qehremanî ye? Ew manya ew ew dihesibînin in û ev qehremaniya gerîla wê bi ser keve. Wê mafê Kurda bê stendin. Çi bi destê wan bê bikin? Kîmyayê ji bo lo davêjin. Ew kîmyayê dinerin gişkestin. Ana şikestî Tirk. Gava gi gerîla neqedan û hiqesî ev şer ev dewleta mezin bi hemû çekê giran ajotî ser gerîla top û tank û balafir û nizam çi tu kîmya wê hîn davêje em nas dikin vî tiştî û xelkê jî nas dikin tu qels ketiyê û gerîla wê bi ser keve û tu nikar ji miletê xwe re bêjî bê ez qels ketim. Ev jî ev jî sûcê şer e ji dewleta re. Ban dike gerîla ban dike werin kîmya wî werin yanî Ne hema dibêje û di radyokê ya televîzyonkê de wela kîmya ya vêtin bê werin binerin. Ev rastiyek cem girîle heye. Werin yasayê xwe û gotî û biryarê xwe derxistin werin binerin bê çawa vî sûcê şer çê dike. Ban dike werin a xwe dike rayir dibin. Çima tu xwe dike rayir dibe? Ew zanin zanin tirka ev kîmya wî avêtiye. Wê çi bikin ji ber her kê berjewendiya wan tirka re ne. Wê ji tirka re bê çi? Heta bên bibînin jî nikare tişkî ji tirka re bêjin. Nikar û zanin. Nanî a bi gerîla ban kiriye, ban neke jî ew zanin. Çima tu nayê ji tirka re? Dengekî nabe tirka bê va sûcê şer e. Berjewendiyê wan hene û zanin û gerîla jî ser a xwe yî dibêje kengî hûn tên werin îzin rastiyek cem gerîla heye. Çima tu nare wê rastiyê nabîne? Tu çavê xwe digire, ew çi de, ev çi exlaq e? Ev tu çilo mirov e? Ev ne şixulê mirovahiyê ye. Ev lawir in. Yanî lawirî di derkê yekî dera hem bînî lawirkî yek kuşt na deng nake. Bes tu mirov e. Mirov e hûn giyan em giyan e hûn giyan e asta lawiriyê wilo çê nabe. Yanî miletek qir dibe gerîla ne gerîla tenê qir dibe. Miletek qir dibe. Çawa te nayê dengê xwe nakutir biryarê xwe bi xwedî dernakeve. Ev jî herin wa gerîla ban dike, doktorê xwe bibin, tiştê xwe bibin, ew pîşesaziyê xwe bibin û herin binerin. Ezmûne bikin, fehs bikin bê ka bi raya na hûn ê binerin bê çawa gerîla rast dibêje. Ema tu çavê xwe digire û gerîla ew ê ji ber mirovahiyê şer dike, berevaniya mirovahiyê dike. Bang dike werin eva mirovahiyê wê qir bike. Gerîla dibêje em in xwediyê mirovahiyê. Em in ê di ber dinyê gişî de em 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 berxwedanê dikin. Hûn in ê gi çavê xwe digirin, hûn jî sûcê şer hiltînin û em wan we tawanbar dikin.